Vê mijarê gotûbêj dikin digel berêz Bedir Mela Reşîd, Rêveberê Navenda Raman bo Vekolînê û Şarezayê Siyasî li Stenbolê ku mêvanê me ye. Berêz Bedir, spêde baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Piştî nemana berêz Bedir, piştî nemana Beşar Esedî îtir metirsiyên vê yekê hene li Rojavayê Kurdistanê û li ser astê cîhanê jî behs dikin dibêjin ku îtir tirsek heye ku Tirkiye careka din operasyonan biketin bo ser Rojavayê Kurdistanê. Li gorî pêşbînî û şopandina we yanî di rojên dahatî de Tirkiye wê operasyoneka din ji bo ser Rojavayê Kurdistanê encam bide yan ev yeke bi navbeynkariya civaka nêvdewletî wê were çareserkirin ev kêşa ku Tirkiye heye li Sûriya nû de? Dema we baş be birayê Abbas û a temaşevanên min ê hêja teva. Bi rastî nerîna me bi ew çend rojê ewilî nîgberî piştî rûxandina rejîmê yanî piştî heştê mehê heya sê çar roja piştî wê gi operasyon çênebû. Nerîna me bûye alî vê gi operasyon heya demekî belkî em bêjin kin berçav ê nêz çênebe. Ji ber gelek Gelek daxuyaniyek hatin xuyakirin, belkî neyên ziman, belkî gelkî ne wisa zelal bin jî li ber çava lê karê serok yanî wezîrê karê derve ê Tirkiyê wextê ku derbasî Sûrî bû çû Şamê behsê kirê ku ev mesele bûyî meselekî perçekî jê got ku navxweyî yanî ku vê hikûmeta û desthilatdara Şamê bêna çareser bike. Çend carek gotinê dijî hatin gotin ji hundirê yanî ji desthilatdara Tirkî hikûmeta Tirkî ve Ji bi aliyê çareserkirinekî yanî vê çekê xwe deynin. Mesela çekdanînê HSD, QSD yanî HSD jî ew jî dibêje vê gotinê têne ziman lê dibêje vê ev ahan çê bibe li ser bingehekî distûrî yanî ka pêşeroja me çî, pêşeroja herêmekî di bin destê me de çî, pêşeroja kurda çî. Nerînekî ana yanî dengek ji aliyê wav tê gotin. Ji ber wilo bûye Operasyonekî ana bêjin berî ge Esed bikeve. Tiştek di vê dekê di nav dewletî de heye ge rejîma gil vê dekê a Esed ew rê dida di riya Rûsyayê di riya ê di ri. Rejîma ana erê nêzîkî Tirkiyeyê lê wextê ge aloziyekî mezin wek em bêjin êrîşekî bi ser bajarekî wek Kobanê ve bi ge niştîgehê wê nêzî 250,000 însan û bêhtir e jî û ew wextê ge çê bibe bandoriya wê li gelek herêmê dijî hebe. Li vê dekê Koçberîbûniyekî ê pir mezin ji wir derkeve, aloziyekî ewlekariyê ê pir mezin ji wir derkeve. Wek em dizanin jî gi di hundirê Sûrî de berê ê gi hindikî sînorê navbera herêmê Sûrî yanî berê berî de 20 roja bû gi di hundirê Sûrî de çar pênc herêm hebûn. Yek jê a rejîma Sûriyê bû, yek jê a opozisyona bi ser Tirkiyê ve girêdayî û yek jê jî a QSD, HSD bû. Û di navbera vê de jî Rûsya û Emerîkayê jî wek sînoran hatibûn çêkirin. Îro ew sînorê han hêzê rejîma Esed nemane li holê, rejîm hêzên Rûsyayê tinen, hêzê opozisyona Sûriyê bela bûne li ser axekî kilkî fire, ew eskerê wana tine ê ku wê axa han teva kontrol bike, heya ana kêşe hene li Tertûsê, li Himsê, li Laziqiyê, li Şamê bi xwe li gelek derê din jî derdikevin. Ji ber wilo wextê ku operasyonekî pir mezin di hundirê Sûrî de hebe, gelek cara xelk wilo piçekî bi çavekî kêm lê dinerin lê baweriya me heye ku li wê dekê de çi DAIŞ be çi hinek rêxistinên din bin karin hêza xwe di hundirê Sûrî de bikin, bilind bikin û ew ew bûyera nûnî çê bibe Mesela Sûriyê gelek salê di bi dawî xwe ji ber giana hêviyek heye li ser desthilatdarekî li Şamê gi ew kontrola xwe deyne ser heme herêma gi ew karibe mesela ewlekariyê sazkar bike axaftinê Ewropayê ê Emerîkayê li aliyê wê ve heya ana bi erênî ne yanî piçekî gava bi aliyê wê davêjin welatê ereba bi aliyê wê davêjin ji ber wilo wextê ew aloziya pir mezin çêbibe yê gelek ji va tişta hilwişin. Berêz Bedir. Yanî tu dikarî bêjî çarenivîs yan sibêroja Sûriya nû Tirkiya dirust diketin yan Tirkiya endazyarê danana sibêroja Sûriyayê ye? Bi perçekî mezin jê ev e. Ji ber ku yanî hem bi zelalî tê anîn yanî ser ziman wek Trump anî ziman, Wek em dizanin ev bêhtirî 12 sala opozisyona Sûriyê destekî pir mezin ji aliyê Tirkiyê ve digire. Gelek koçberên Sûrî êk di hundirê Tirkî ya ê di hundirê Sûrî de jî li ser sînorê Tirkî nêzî 5 milyona ew jî Tirkî bi barê wan viradibû. Ji ber wilo ew nerîna nerînekî erênî ji hundirê Sûrî ve jî heye. A di piştgiriyekî Sûrî ji va grûpê. Opozisyonê re bi tevahî gelekê dema hebû. Lê li vê dekê cudahiya kî, cudahiya a em bêjin Heyet Tehrîr Şam ji grûpê de heye. Yanî em bê karê hinek bi evê grûpê Artêşa Azadî Sûrî ya a Niştîmanînî Sûrî gi biryara xwe nî leşkerî em bê 90% bi aliyê Tirkiyê bi girêdayî bin. Ê Heyet Tehrîr Şam em karin bêjin belkî 50% bin. Baş e. Madem ji bo pirsyara min, beşek ji pirsyara min erê ye, kewate çarenivîsa Kurdan di Sûriyeya nû de çarenivîseka zelal e, Kurd wê bigehin mafên xwe. Çarenivîsa Kurdan bi disê yanî bi disê mijarê sereke ve, bi disê amila ve hatiye girêdan. Yanî yek jê ev mesela Tirkiyeyê ana nerînek wêna heye Divê vê Hesedê çek da çekê xwe deyne û xwe tevî artêşa Sûriyê bike biryara desthila yanî desthilatdariya Şamê a divê mesela a wek em bêjin ê pkk nî gil wir hene ji wê dekê ve derkevin. Evaya Rast ge wisa bibe lê meselekî di vir de heye jî wek anem anî ziman ge ev hêzê Navdewletî yê wê kêşeyekî pir mezin nexwazin gind hundirê Sûrî dibe. Li vir mesela Kurda bi xwe jî yanî mijara dua Kurd çawa gavê xwe davêjin. Heya ana Hesedê nerînek wê nî erê û na heye. Yanî dibêje ji alîkî ve dibêje Şam lawaz e, ez karibim cihê xwe bigirim ez ê karibim demekî dijî wilo berdewam bikim. Ji alîkî ve dijî yanî ev metirsî ye ji aliyê Tirkî ve û sextên Tirkiyê hene. Tirkiyê bê bixwaze gil wê dekê li gor ew tînin ziman, li gor ana mesela Danûstandinê wanî gi bi Herêma Kurdistanê re hene, ê Tirkînî gi giran yanî baş pê re hene û ku Herêma Kurdistanê jî gelek cara anî ziman gi vê xelkê Rojava û xelkê Kurdistana Sûrî û Kurdê Sûrî bi tevahî yanî bes mero ne behsa Kurdê Rojava bike bêhtirî melyon û nîvek Kurd li Şamê heyî belkî 500,000 Kurd 300,000 Kurd li Helebê heyî li aliyê Hemayê hene mijara va Kurda jî ameyî a Kurda tevahî. Zor baş e. Eger pirsa dawiyê bîtin Kak Bedir, yanî şirovekar, siyasetmedar li Tirkiyeyê dibêjin ku di nava Tirkiyeyê de û li derveyî Tirkiyeyê jî taybet hikûmeta niha û serokatiya Recep Tayyip Erdoganî komeka pirsgirîkan hene, komeka kêşeyan heye, qeyranan hene di nava Tirkiye li derveyî Tirkiyeyê. Yanî Tirkiye wê bikarîtin qeyranên xwe, krîzên xwe ji aliyekê dabinîtin, biçîtin krîza Sûriyeyê çareser bike yan sibê roja Sûriyeyê dîzayn bike di demekê de ku sedan welatên din jî li cîhanê çavê wan li ser Sûriyeyê ne. Yanî Sûriye bûye mijareke rojeveka cîhanî ne tenê ya Tirkiyeyê. Rast e, ew yanî ew zoriyê han li Tirkiyê hene, piraniya wa mesela zoriya penabera, zoriya a aboriyê hebû, lê ana bi gi wek win zan wek kelecanekî gi pir mezin li herêmê hat kirin di yan navbera xelkê Sûrî de gi ev mesela rûxandina rejîmê wateyek bê, firsetek bê gi ji bo xatirê Sûriyekî nû ava bibe, aboriyekî nû ava bibe. Li wir çavekî Tirkiyê nî pir fireh heye li ser mesela aboriyê gi ew xwe pir xurt bike tê de. Evaya jî firsetekî pir mezin dide. Ji alîkî di vê çi qêsekê şêyê Tirkiyê hebin, bi rastî li BDKê vê di aliyê gê pir bi dijinayîtiya Tirkî kirin ya wek em bê rêkberiya wê kirin, munafesa wê kirin. Rûsya û Îran di Sûriyê di wextê gişkestin lewaziyekî pir mezin çêbû. Em dibînin gi ragihandina Îranê çawa êrîşî Tirkî dike ji ber gi yanî şikenandinekî pir mezin bû ji mehwerê Îranê re di Sûriyê. Ji ber wilo erê Û ew mesela aboriyê Tirkî deyndarê gelek welatê Ewropayî. Welatê Ewropa jî lê dinarin gi berjewendiyê Tirkî gi Tirkîkî sazkar be yanî Tirkîkî îstiqrar tê de hebe ji menfeeta Ewropayî. Ji ber wilo Tirkî kare xwe berdewam bike heya demekî baş dirêj di vî rewşa xwe de. Birêz Bedir Mela Reşîd, Rêveberê Navenda Raman ji bo vekolînê û şarezayê siyasî li Stenbolê digel me bû. Gelekî spas Birêz Bedir.